Rizgarbûyên kiç û jinên Êzidî xudan çîrokên cuda ne digel çekdarên DAIŞ'ê de. Lemya Hacî jî ku jiyê wê 16 sal in digel du hevalên xwe li demê rizgarbûnê de di rê de berî ku bigihine hêzên pêşmergeyê li mîhwerê Mexmûr dibine qurbaniyên teqîna bombeka çandî û di encamê wê de Lemya bi giranî birîndar dibît û her du hevalên wê jî giyanê xwe ji dest didin. Lemya ji bo NRT behsê vê çîroka xwe dike. Ez û hevalê xwe siwar bûn em hane nalekê ez ji dûr hûş hewîce gundek bû. Em sê roja tî de bûn tiştî hingê îzarî saet heftî îzarê em derketin meşiyan heta teqrîben saet çarî sibehê nêzîkî pêşmerge bûn û hevalan tî li kirê teqî. Lemya çar car hatiye firotin, sê car bi emîrên DAIŞ'ê û carekê jî bi çekdarekê. Dimahîk car jî li bajêrkê Hewîce li cem emîrekê DAIŞ'ê bûye. Lemya dibêje, her emîrekî ta ku çar kiçên ciwan li dev hene û kiçên li jiyê neh saliyê û ser da jî ew bi xwe bi helal û şer'e dizanin. DAIŞ teqa hereweriyê sibirna Sûriyeyê. Min di cara Sûriyeyê de ez de ez digirtim. Lîdan li nidan ez difirotim. Ez firotina Mûsilê. Du meh ez li nêv aîleyekî de bûm me xulamtiya wan dikir. Û wî jî firotina yekî dî. Vî Doktor Îslam Zîldal yekanî hemrê neh sal bû. Tî re zewac kir û firot. Lemya ku xelka gundê Koçûye ya ser bi qeza Şengarê ve û di niha de her du çavên xwe ji dest dayne û dayik û bab û sîh endamên malbata wê jî qurbaniyên destên çekdarên DAIŞ'ê ne û di niha de ew li cem xîşka xwe ye li komelgeha Baedrê ya ser bi qeza Şêxan ve. Kes û karên wê jî dibêjin çi aliyekî hikûmî ta niha seredana wan nekiriye û ji rewşa wê nepirsiye û xwastin ku harîkariya wan ji bo çareseriya Lemyayê bihête kirin. Gelekê hikûmeta herêmê jî hîç bi ser neketiye û nedîtiye wed'ê wê û nizaniye xwe ye. Rojekê re li bîl me û anîne mal. Gelekê li ba qenata wan nemaye, daxwaza me ji hemû heye heçî bi şirê karibê misaeda wê bike. Em jî memnûn in. Lemya ew kiç ya ku hemî rêkên metirsiyê girtîne ber ji bo rizgarbûn ji destên çekdarên DAIŞ'ê da û di niha da jî Lemya vê rewşa xwe baştir dibînît li dema ku li bin destên çekdarên DAIŞ'ê da. Dilşad Hîmo, NRT, Komelgeha Baedirê.